Ji nîvê sala 2013 ve heta niha bi hezaran penaberên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê li Almanya mafê penaberiyê wergirtine. Li gora hinek amaran 49% ji wan penaberan xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Niha jî hejmareke din ji penaberên Kurd li Almanya li benda wergirtina mafê penaberiyê ne. Berpirsên herêma Nordrhein-Westfalen NRW li Almanyayê gelek merc ji bo wergirtina penaberan mafê penaberiyê derxistine û penaberên Rojavayê Kurdistanê jî bi vê yekê nerazî ne. Li Rojavayê Kurdistanê Lewend Husên yek ji rojnamevan û nivîskarên çalak bû. Lê ji naverasta sala 2013 ve ew yek ji wan dehan hezar penaberxwazên Rojavayî yên hatine Elmanyayê ku rêjeya wan berdewam ber bi zêdebûnê ye. Lewend jiyana nû û karkirina di biyavên rewşenbîrî û siyasî li koçberiyê mîna li hevrawestina li hemberî dîwarekî be sal û xet dike. Bi rastî yê ge nuh têna Elmanya hîn ew yanî hêrsa welat di hundirê de ye. Dixwazê karekî bike, çalakîkê bike, xwepêşandanekê bike bo kêşa gelê xwe. Lê yekser ez dikarim bêjim wek dikarî bi serî wî li dîwara dikeve, meselê ziman de di va tiştê ha de. Lê ew hêrs li cem wî gelek xurt e. Di sala 2013 de 49 ji sedê ji penaberxwazên ji Sûriyê hatine Elmanya Kurd bûn û beşê şêr Kurdên Êzidî bûn. Berpirsyara Civata Penaberan li herêma Nordrhein-Westfalen diyar dike ku rêjeya penaberên nû sereray şert û mercên dijwar yên niha li Elmanya çaverêyî penaberan dikin di zêdebûnê de ye. Bis Ende Oktober sind ungefähr. Heta dawiya meha Oktoberê nêzîkî 160,000 penaberên nû hatine Almanya û tê çaverêkirin ku heta dawiya vê salê hejmara wan bigihê 200 hezaran. Ji bo sala tê jî bawer nakim ku ev hejmar kêm bibe, bi taybetî li Sûriyê, Bakurê Iraqê û dewletên derdora wan teror gihîştiye asta herî dawî û gef li ser jiyana xelkê heye. So viel Terror wütet und wo die Zustände einfach so lebensbedrohlich sind. Hikûmeta Almanya ferman bi saziyên xwe daye daxwaziyên penaberên Sûriyê di heyameke kur de birêve bibe û hatina penaberan bi rêyên fermî yên daxwazkirina ji aliyê malbat û kesokaran ve yan ji saziyên xêrxwaz di nav amarên dezgehên penaber û koçberan de nayên hejmarkirin. Rêyên qaçax hîn jî hilbijardeya serekî ya gehiştina kîşwera kesk e ku pir caran trajedî û derdeserî bi xwe re anîne. Li vir mirine û li wir mirine. Bes dibê li vê mirina dîtir ya ku berê xwe dê derve yanî yanî ne ne şert e ku bimire yanî. Miletê Kurdistana Sûriyê em bêjin bi tevayî hatina ev jî kêna rast e yanî. Ta ku rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ji Şubata sala 2011 ve baştir nebe û li jêrgefên çekdarên dewleta Îslamî be, welatên Ewropa mîna Bakur û Başûrê Kurdistanê ji penaxwazan bi dawî nahê. Bandora koçberiyê ji bo kesên rewşenbîr, nivîskar yan jî siyasetmedar êşa wê û giraniya wê zêdetir e li hemberî kesekê normal yan jî di biyavekê din de kar biketin. Kesên mîna Lewend Hisên ji aliyekî ve malbata xwe li vêrê civandiye lê belê dîsa jî hemû endamên malbatê li jêr yek seywan û yek banî hîn jî neciviyayne. Zinaşîn û Rûdaw, Elmanya.